Diyar e hêzên asayîşa ser bi hikûmeta Sûriyê ve nizîkî Qamişlo dibin. Hêza ku di li wêrê hête bicihkirin jimara wan çend e 40 gelelkî ve têne bicihkirin. Hevkara me Vivian Fetah baweke rasterast li destpêka bultenê dê zanyariyan dete me. Vivian ez dihême defte û hêzek gihiştin yan ne jimara wan çend e li kî ve bicih dibin. Şehyan dem baş ji xwe heta niha derbasî nava bajarê Qamişlo nebûne lê li gorî zanyariyan gelekî nêzîk in û amadekarî têne kirin ku êdî derbasî bajarê Qamişlo bibin ji xwe evaya yek ji xalên cîbicîkirina rêkeftina di navbera rêkeftina ku di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û Hikûmeta Şamê de hatiye emzekirin di 18 meha derbasbûyî de. Wê 100 kes ji hêzên ewlekariyê yên girêdayî Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Sûriyê wê derbasî nava bajarê Qamişlo bibin. Ji xwe ev derbasbûn bi hemahengî û rêkeftinekê ye di navbera wan û asayîşa Rojavayê Kurdistanê û Rêveberiya Xweser de. Amadekarî têne kirin ji bo derbasbûna wê hêzê. Di destpêkê de wê li çargoşeya ewlekariyê li bajarê Qamişlo ev hêzaya, ev şandayaya ku wê derbas be îro wê li çargoşeya ewlekariyê ya bajarê Qamişlo bi cî bibe. Piştre wê di nava avahiyên ku berê murabba emnî bû yanî wê belav bibin û sazî û dam û dezgehên hikûmetê jî wê îstîlam bike. Ev şande bi awayekî rasterast derbasî bajarê Qamişlo bû. Şanda hikûmeta Sûriyê ye. Hemahengiya wê bi Rêveberiya Xweser re heye. Ev rêkeftina 18 Yenayir e. Ji xwe ev otombêla ku di destpêkê de derbas bû ew otombêla protokol ya girêdayî navendên têkiliyên Hêzên Sûriya Demokrat e. Niha asayîşa Rojavayê Kurdistanê, trafîka Rojavayê Kurdistanê rê vedike ji bo ku derbas bibe. Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ya protokola ev seyare, ev otombêl ana otombêlên protokolê ne. Ev ê reş niha hikûmet jî derbas bû. Ev otombêla hikûmetê ye. Hikûmeta Şamê derbas dibe. Ev veya ji xwe yek ji xalên rê ji bo cara yekê ye. Ev cara yekê ye hikûmeta Şamê derbasî piştî ku ev saleke hatiye ser hikûm ev cara yekê ye derbasî bajarê Qamişlo dibe ji bo wê nebû derbasî Qamişlo bibe lê ev yek bi rêkeftin hate kirin ev otombêlên wan e ji xwe Wezareta Navxwe ne evana ne artêş e ne cêş e temaşevanên hêja evana hêzên ewlekariyê ne tiliyê serkeftinê ew jî hildidin silavê li me dikin ku derbas dibin. Gerek hejmara van otombêlan 15 otombêl in û we xelk silavê li xelkê dikin bi destê xwe ji xelkê re hildidin, destê xwe ji xelkê re hildidin, silavê li xelkê dikin, xelk jî silavê silava wa vedigerînin. Ji xwe alê Kurdî jî ji aliyê xelkê ve li vir hatin belavkirin. Ev otombêleke serbazî me dît, ev otombêla serbazî ye. Em ê bijmêrin di do, sisê, çar, ew pênc otombêla pênca ya serbazî ye. Otombêla pênca ya serbazî, otombêla şeşa ya serbazî ku derbas dibe. Li vir xelk derketine dibêjin bijî berxwedana Rojava. Ev otombêla heftan e ya serbazî heşt otombêl. Heşt otombêlê serbazî temaşevanên hêja derbasî çekê giran bi wan re tune çekê sivik in di nava otombêla de jî silav dikin bi awayekî rêk û pêk tensîq hemahengî di navbera wan û asayîşa Rojavayê Kurdistanê de heye rêveberatî derbas bûn otombêlên protokolê derbas bûn ev otombêlên rêveberatiya emin daxilî ne ala Sûrî hildane her wiha li wê de otombêlek hate sekinandin eger eger em biçin pêşî em zanibin ew çi mesele ye. Em biçin ev ew xwe protokol e otombêla protokolê ye otombêla protokolê ye derbas dibe derbas dibe ev jî otombêlên trafîkê ne. Ev xelkê li pêşwaziyê ne. Ev çi mesele bu Sami kom bûyne. Ev Kurdên Kurdên ev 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 Kurdên ev Kurdên ala Kurdistanê hatiye bilindkirin. Ala Kurdistanê hatiye bilindkirin. Yani ev jî Vivian. Vivian. Yani ev asayîşa Rojavayê Kurdistanê ne, hêzên ewlekariyê ne. Ala Kurdistanê bilind kirine asayîşa Rojavayê Bijî berxwedana Rojavayê Kurdistanê. Belê. Ev e kî ne Vivian? Ev e jî ev e jî ne yê ku tensîq hemahengî. Ev Kurd in, ev Kurd in, ev asayîşa Rojavayê Kurdistanê ye. Têgihiştim. Ser rêveberiya xweser in. Yan jî bi tensîqa li gel hikûmetê hatine yan jî çawa ye min vê tê Ser bi rêveberiya Belê ev na na ev ser bi rêveberiya xweser in lê ji xwe hikûmet bi hemahengî bi rêveberiya xweser re derbas bûye wate bi îtîfaq derbas bûye. Evana ew ew asayîşê Rojavayê Kurdistanê ne yên rêveberiya xweser in yên ku bi bi wa re derbas bû yanî şahiyan Ez dixwazim ji te re bêjim ji bo hikûmetê nebû bi tenê derbas bibe. Ji bo hikûmetê nebû bi tenê derbas bibe. Em were were elen elen. Okay. Ji bo hikûmetê nebû ji bo hikûmetê nebû ku tenê derbas be. Ji ber vê yekê hemahengî di navbera wan û hêzên asayîşa Rojavayê Kurdistanê ji xwe heye. Ev asayîşa Rojavayê Kurdistanê ye. Li vê derê ala Kurdistanê ji xwe hatiye bilindkirin û Yani- êdî ez bawer im rê nema bi medyakaran tê tê dan ku derbas bibe. Baş e, kêşe nîne. Tu li wê rê bisekine nê Vivian. Eger nehêlin tu derbas bî. Vivian. Biryar bû baş e. Rojavayê Kurdistanê ne hemahengî tensîq di navbera wan û hikûmetê de ji xwe hebû. Ji bo hikûmetê nebû bi tenê derbas bibe. Hikûmet tenê nikarîbû derbas bibe ne Hesekê û ne Qamişlo. Ji ber vê yekê ji ber vê yekê Ev e kî ji navçeya Qamişlo ye? Îtîfaqî çi be dixwazin? Bijî berxwedana gelê Kurd. Her bijî ji we re. Baş. Vivian. Xwe wê derbas bibin wê otombêl li vir jî henin wê evana derbasî ev şanda hikûmetê ya ku hatiye wê derbasî çargoşeya ewlekariyê niha bibe. Yanî Vivian. Vivian, Yanî ev e hatine da hêzên asayîşê yên ku ser bi hikûmetê ve biparêzin heta ku digehne cihên xwe. Ev ya wek min ji te re got hikûmet ji bo wê nebû tenê derbasî Hesekê û Qamişlo bibe. Hikûmet bi rêkeftin diger rêveberiya xwe ser de derbasî Qamişlo bûye. Yanî erka wan çi ye? Erka van hêza çi ye? Vên Kurdî ne ku li cem te ne. Erkê wan gihandina Ev hêzê Kurdî erka wan ew e ku bi hikûmetê re derbas bin. Hikûmetê derbas bikin lê bi wan re derbas bin ji bo ku tensîq yanî ev tensîq in hemahengî di navbera wan û hikûmetê de hene ji bo ku dever bêne parastin ji bo ku xwedêneke şer çê nebe ew hêza hikûmetê ya ku derbas bûye îşan encam nede yanî ev ev îtîfaqî bi vî awayî ye ji xwe derbas bûn. Bi vî awayî ye ev otombêlê wan in jî yên derbasî mureba emnî bûne. Ez bawer im em zêdetir zûlo nikarin nêzîk bibin heta ew ew di ew ku derfeta me hebe em nêzîk bibin em ê nêzîk bibin. Vivian niha tu li ku derê? Ev e kîj taxa Qamişlo ye? Gelekî Belê belê rast e. Ev e kîjan taxa Qamişlo ye? Tu li kî ve yî? Ev hêzane ber bi kî ve diçin? Taxa taxa Hilêliyê ye taxa Taxa Hilêliyê ye. Ev vir taxa Hilêliyê ye. Heval dibêje vir taxa Şêra ye. Vir ku ye? Vir taxa Şêra ye. Cihê berxwedanê ye. Bijî ji we re. Gelekî spas. Gelekî spas. Vê dê Rojavayê Kurdistanê ye. Cihê cihê şêr û egîda ye. Cihê şêr û mêra ye. Cihê Kurda ye. Belê îca Baş. otombêl ji xwe ev karwaneke dûdirêj e yanî em em Ew dê ya ku em biçin behsê ku derê, dikin dê kî vehêne bi cih li vir êdî ji aliyê Belê, ev li taxa Hilêliyê dikeve milê xerbî yê bajarê Qamişlo de şahiyan. Lê ev karwan derbasî çargoşeya ewlekariyê dibe. Wate mureba emnî. Derbasî mureba emnî dibe û li wir wê bi cî bibe. Li wir avahî, balaxane yanî bînayetên berê yê kevnar hene yên ku yê hikûmetê bûn. Berê hikûmet jî ji xwe tê de bû. Lê niha wê wê radestî hikûmeta demkî ya Şamê bên kirin. Wê hêza hikûmeta Şamê bêne kirin û li wir ev endamê hêzên ewlekariyê yên ku hatine wê îro li wir bi cî bibin wê li wê deverê bi cî bibin li Murabba Emnî yanî li bajarê Qamişlo îca sibe wê li avahiyên. Ew bi xwe yanî beşê pêşiya me derbas bû lê lê êdî nema rê bi me tê dan yanî li vir rê okey li vir okey li vir rê hatiye qutkirin nema dihêlin em derbas bibin ber bi murabba emnî ve biçin. Ev jî ji xwe cadeyek sereke ye şahyan otombêlê xelkê ne her çende qedexeyeke tam îro ji sibehê ve li bajarê Qamişlo heye hebû qedexe hebû lê niha êdî em dibînin xelk derdikevin gelek xwesta gelek xelkê xwestin xwepêşandanan jî li dijî derbasbûna wan encam bidin lê qedexe bû asayîşa Rojavayê Kurdistanê rêveberiya xwe ser qedexe ragihand ji bo ew ji bo wê yekê ku pirsgirêk çênebe ji ber ku wek ku mişter got şahyan eva ya ne êrîşkirin e. Eva ya bi rêkeftin hatiye encamdan. Eva ya cîbicîkirina xalê rêkeftinan di navbera Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê û di navbera wî û hikûmeta Şamê de ye. Ji ber vê yekê bi rêkeftin hatiye encamdan. Xelk gelek hene ê nerazî ji derbasbûna hikûmetê lê yanî asayîş vê de aramiyê diparêze û nahêle ku pirsgirêk çêbibe pirsgirêk çêbibe. Ev dê bimînin yan dê derbikevin? Vivian? Rê li ber Vivianê tête girtin ku rûmala gihiştina hêzên asayîşa ser bi hikûmeta Sûriyê ve biketin berdewam biketin. Min dît ku Destê xwe li ber kamîrê danin. Her çende Vivian li wê xetê rawestiyaye eva ku rê pê tête dan. Vivian dengê min digehîte te, tu şê bêjiya min ew hêza ne. Yanî kêşe çi ye nûke hîç kêşeyek te heye yan ne? Tu şê li gel me berdewam bî. Nege kêşe ye, nege pirsgirêk e lê derbasbûna nava murabba emnî ji bo dezgehên medyayî tê qedexekirin yanî îlam Derbasî murabba emnî nabe ya ku hikûmet derbas dibe. Lê li vir xelk xelkê Rojava îca tevlî qedexe bû ji vê sibê de derneketibûn. Li vir xelkê Rojava derketine û dibêjin ala Kurdistanê hildane, dibêjin bijî berxwedana Rojava. Yanî evaya hinek xelk derketine. Ev xelk in, ev welatîn in. Li vir jî asayîş hewl dide aramiyê biparêze. Deverê navçeyê yanî kontrol kontrol bike li vir xelk derketine. Yanî dilgiranî û metirsiya emniyê heye. Yanî ev ê niha derketine ser cadeyê sererayê qedexeya hatûçûnê nerazî ne. Mebesta te bû nîşandana nerazîbûnê ye. Ew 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 bi xwe ew bi xwe yanî di nava xelkê Rojava de di nava xelkê bajarê Qamişlo bi taybetî bi giştî derbasbûna hikûmetê bêguman bi dilê Kurdan yanî eger em em qala xelkê bikin bi dilê wan nebû daxwaziyên Kurdan ji lo zêdetir bû lê ji ber ku rêkeftinek bi vî awayî hate encamdan rêkeftinek bi vî awayî çêbûye êdî Xalên vê rêkeftinê di dawiyê de wê li ser rûyê erdê cîbicî bibe, têkeve warê cîbicîkirinê de. Ji ber vê yekê Asayîşa Rojavayê Kurdistanê jî dibîne erkê wê ew e ku aramiya deverê biparêze û xelkên ku nerazî ne jî derbarê derbasbûna hikûmeta Sûriyê nabe tu pirsgirêkekê çêbikin yan jî rê li ber cîbicîkirina vê rêkeftinê bigirin. Ev kesên ku li vir kom bûne welatî ne. Di vir re di vir re êdî rê hate girtin yanî ew çûn murabba emnî û û ji bo medyakaran jî li vir êdî yanî karê wan li vê de nehat sekine sînordarkirî dimîne. Baş e Vivian civîn hene dê bimînin ev hêzane yan jî dê derkevin? Şahiyan ev hêzana wê niha bimînin li çargoşeya ewlekariyê ji xwe murabba emnî yanî navçeyeke bi qasî taxeke normal tê. Li wir çend avahî hene berê di destê hikûmetê jî de bû yanî ev 14 salên pirsgirêk û şoreşa Sûriyê ew avahî di destê hikûmetê de bûn û hikûmet heta roja ku ket jî di nava murabba emnî de li Qamişlo mabûn. Piştî ku hikûmeta Şamê ket êdî hebûna hikûmeta Sûrî li vir nema. Murabba emnî jî yanî ket bin kontrola rêveberiya xwe ser de. Lê niha êdî bi rêkeftin wê ew murabba emnî radestî hikûmeta demkî ya Şamê bê kirin. Ji xwe li wir hinek saziyên hikûmetê hene. Li wir. Wek dibêje navendên girîng yên hikûmetê hene, meselen av, saziya avê heye, saziya kehrebê heye, hicre û cewazat hene, nifûs heye, gelek avahî hene ku kar û barên medenî bi taybetî yê hikûmetê tê de dihat kirin lê ev sekinî bûn ev karana û ev kar di vê deverê de lê niha wê her ev navçe wê radestî Wê radestî hikûmeta demkî ev şanda ku ana hatiye wê radestî wê bê kirin Baş e. û wê ew ana halî hazir li vir bimîne li Qamişlo bimîne wê hêdî hêdî dine biçe nava wan avahiyan wê saziyên hikûmetê jî li vir vebin wê kar bikin. Baş e. Vivian hejmara wan hêzan me got 100 endamên hêzên asayîşê ne. Me dît jî rasta xwe dema ku tombêl tatin heta Heş otombêlên serbazî bûn. Yanî beriya nûke digotin 10 15 otombêlên serbazî ne sed endam in. Wisa maye yan ne? Lê beriya bersiva min dê xelke li pişte hawar dikin. Slogana dibêjin ew çi mesele ye? Tu dikarî nizîk bibî? Ev hejmarek ji xelkê bi taybet ew ê ku malê wan nêzîkî vir in şehiyan yanî ê ku malê wan gelekî dûr be nikarin bên ji ber ku qedexeyeke hatin û çûnê niha li bajarê Qamişlo heye û rêbend yasayîşî hatibûn belavkirin ji vê sibê ve tevger li Qamişlo sekinî bû rawestiya bû lê dîsa jî xelkê ku nêzîkî vê navçeyê ne vê deverê ne dîsa jî derketin niha Behsa yanî sloganan dibêjin ji bo xelkê Rojava, ji bo berxwedana Rojava dibêjin, ji bo mafê Kurdan dibêjin bijî Kurdistan, dibêjin bijî berxwedana Rojava bi vî awayî ye. Li vir welatiyek heye û ji bo çi niha derketin? Em îro em îro derketinê wek parastinê gel em derdikevin. Em îro roj em şer naxwazin. Îro roj em yeka yek yekîtî dixwazin. Îro roj ez wek ciwanê şoreşger derketime. Em yekîtî dixwazin, em ne şer dixwazin. Îro ku em şer bixwazin em karin şer bikin. Sîlahê me hene, hemû tiştê me hene. Belê gelekî spas li vir xaltîka min jî derketiye. Xaltîkê tu ji bo çi derketiye? Ez pêşî maçî te û Rodaw kir. Sax be spas. Welle me nexweş bû. Bes em çi bikin? Mirina me bû bes ka em çi bikin? Em ji weca nava xwe derketin. Erê welle. Elhamdulillah. Ev ya diyar e ku rêkeftineke navdewletî bû, îtîfaqek duwelî bû. Yella dîsa tiştek çênebe elhamdulillah û dîsa îtîfaqî têkeve nav her du rêbera de û em bibin yek înşellah giş û her bijî ji mala Berzanî re û kofiya Berzanî taca serê me ye û em hij mala Berzanî dikin û mala Berzanî tenê Xwedê ser serê me kêm neke wow. Mala te ava saeta Ez qurbana mala Mesûdê Berzanî bim ku ev çîk ji me re çêkirin û hew. Serê me ji ber wa bilind e û çavê me ne û serê me ne û taca serê me ne û mala we sed derbî ave ku ev çîk çêkirin kirin nav vî miletî de. Gelekî spas xaltî. Qurbana te bim ser çavê min keçika min Xwedê bi we re bê rebî. Ehle û sehlen. Mala te nêzîkî vir xuya ye ji ber îro hezir e. El ber de warê me e. Ya ehle û sehlen. Saeta te xweş Xwedê tîfaqiyê têxê nav gişa di rebî. Ev cumhûr Xwedê wa bisitirînê ew jî û ev jî û înşeallah tiştik çênebê. Hemû tişt sehalî derbas bibe înşallah law. Ew hew ser çavê te ava. Ev bi vî awayî ye yanî nêrîna xelkê, daxwaziyên xelkê yanî xeltîka min got ne bi dilê me bû, bi mirina me bû lê dibe ku ev rêkeftin çêtir bibû ji wê yekê ku şer û pevçûnên zêdetir li deverê çêbibana. Vivian, hêzên ku li Qamişlo têne bicihkirin hejmara wan çend e? Konvoyan karwanê ku te dîtî çend otombêl tê de bûn? Te got heşt biryar wisa nebû deh heta 15 bin. Ew ê jimarê ji min re piştrast bike bê zehmet. Li gorî rêkeftina ku di navbera her du aliyan de hatiye îmzekirin, sed endamên hêzên ewlekariyê li Emn el Am yên girêdayî Wezareta Navxwe ya Sûriyê li bajarê Hesekê bi cî dibin û sed jî tune bûn. Sed jî tune bûn. Sed jî tune bûn. Belkî deh erebê wan tenê hatin û hew. Serkeftin a Kurdayê, serkeftin a Kurdayê, bijî yekîtiya gelê Kurd û bijî yekîtiya gelê Kurd û bijî yekîtiya gelê Kurd. Ev pirsgirêka ku Sûrî de çêbû yekîtiya gelê Kurd bi ser hev de anî û Kurd hemû bûn yek, berê em hemû parçekirî bûn, niha Kurd hemû bûn yek. Bijî berxwedana Rojava û bijî berxwedana Rojava û bijî Mela Mistefa Berzanî. Û bijî YPG'ê û bijî Qesedê û bijî Rojava û berxwedan jiyan û şehîd namirin. Şehîd namirin, şehîd namirin. Spas, saeta we xweş. Bi vî awayî bi vî awayî rewş xelk jî derketine eger em piçkî din biçin nava xelkê xelk derketine bi yanî tu dibîne dibêjin bijî Kurdistan. Bijî qenata Rûdaw! Bijî Dilbixwîn! Gelekî spas. Bi vî awayî niha rewş îca karwana ko derbas bû jî çûye mureba emnî em ê ev jî rojnamevanekî Almanî Brazîlî Kurdî ye. Spas gelek spas. Okey. Baş e. Em ê biçin bi dû karwanê de em ê hewl bidin bizanibin Baş e, li Vivian. çargoşeya ewlekariyê Ez li mureba emnî jî çêdibe şayan. Baş e ez ê li benda te bim. Ez zanim dixwazî ji ber ku tu tiya bilezî biçî zanyariya werbigirî. Spas bo te, spas bo mêvanên ku te li gel axiftîn. Tu ji Qamişlo li gel me.